Şehîd ronahiya rêya me ne, saxin dilê me de ti carî namirin. Malbata navê civaka Êzidî Îmam Beşîr ser serê me û ser çavê me bin. Mêvanê me yê ji Keler ser çava bin. Mêvanê me yê hezbê cida ê ketê her hezbeke cida padê mêvanê me yê Ereb, oldarê me, rêzpiyê me, heya me ya eşayê, dayik û xwişkê me ser serê me û ser çavê me bin. Mêvanê me yê Ereb ser sera û ser çava bin. Her kesekî di vê derê hadir bûyî vê mitemirê pêncemîn. Edebê qe'a rûmetê de ciyê dilxweşiya me ya weke Rêveberiya Xweser, weke Meclisa Îdara Datî îro mutemirekî bi rengekî serketiyane em vê re derbas bikin. Mutemirê me yê derbas bûyî. Gelek însanê me yê di qedirgiran, gelek însanê me yê di xwedan rûmet û xwedan kerem tê de hadir bûn. Bes mixabin em weke miletê Êzidî li dîroka xwe heta roja îro Em daîm û daîm bûyîne hedefek ji dijmin û neyaran re. Piştî kongrê me derbas bûyîn, ew kesên me yê xwedan kerem, xwedan rûmet, kesê me yê heke weke kevrekî ji kevirê çayê Şingaleyî neliv, berê Seîd Hesen Seîd, Piştî kongrê me bû hedefa dijmin û nexêrxwazê civaka Êzidî birê biraziyê xwe va. Piştî wê hevserokê me yê desteya rêveber ew kesê qehreman û canfeda, ew kesê bi hemû bîr û baweriyê xwe yê Êzidî tayê, Li roja sisê heyva 18,014 birayekî bi tinê zarokekî êxtî mirabûyî li ser bîr û baweriyê Êzidî tayê berêz şehîdê me Merwan Bedel bi nasnav heval dijwar hevserokê desteya rêveber Bo hedefeke dijmin û nexêrxwaza û xwestin wê komgirî ê heke bi ser ketiyana derbas bûyî tine bikin, rêveberiya xweser îrada civaka Êzidî bela bikin. Li ser esasê vê xebatê hejmareke berhemên folklorîk hatine amadekirin û ji çend ji çend ji wan re klîp hatine kişandin. Tevê jî çandinî û meştere weke xebatên esasî hatine diyarkirin. Li ser vê esasî li Til Ezê bi beşdariya. Belê, navê min Sabriye Sewkat e ji Sasiyasiyona Meclîsa Jinên Êzdî û ji kenekî Konseya Kenekî ya Tevgera Jin vê deqî îro amade me. Bi rastî yanî ciyekî kêfxweşî ye, dilxweşî ye ku meriv di 2014 de lê meyzîne dîroka Şengalê ku gelê vê derkê ne tevgerekê wî tune bû, sekneke wan tune bû û DAIŞ'ê ku ça bi serê wan de anî ku îro meriv dinêre nava wî de çiyakî gelekî mezin heye. Tabî ki ev jî bi bi saya Tevgera Azadiyê bi fikir û ramanê Serok Apo hatine roja îro. Ji bo wekê jî çiqasî jî xemgînî hebe, ji bo wendabûnê me, ji bo şehîdê me, ji bo hevalê me ku çûne şehadetê, dîsa jî ciyê dilgermî ye, ciyekî xweş e ku dilê meriv nizm dibe ku meriv kêfxweş dibe ku îro hew çend gel, hew çend milet tevlî bûne, rapora wan hate xwendin, kar û xebatê kirin, êrîşî ser wan. Bi rastî Berxwedaneke mezin di Şengalê de dayîn û em jî gelek kêfxweş in ku îro em bûn mêvan yan jî em tevlî vê kongrê bûn, bûn nasîbê me em tevlî vê kongrê bûn. Me dîtinê wan, Kar û xebatê wan min ji nêzîk ve şopand. Ji bo me yanî tiştekî gelekî pêwîst e. Belê hanî weke ku hûn jî dizanin em gelê êzdî civata me bi rastî gelekî mehrûm man ji hem ji terefê dewletê neyarê me hem jî bi ji terefê nezanê nava me de em gelekî pêpar man, gelekî em di bin dest man hem ji bo ola xwe hem ji bo çanda xwe hem ji bo zimanê xwe lê belê xweseriyê çêtir tu tiştek tune yanî ez dibêjim weke ku meriv nefesê bigire, meriv nan bixwe, meriv avê bixwe. Xweserî jî tê wê manê ji bo me civata êzdî. Yanî bi rastî bi hezara gêncê me, xortê me nikaribûn herin mekteban, nikaribûn herin dibîstana. Me nikaribû nava ola xwe bigotana, me nikaribû navê Tewsî Melekê xwe yê şêrîn gotibûna. Lê belê xweseriya giştî de em dikarin ola xwe, çanda xwe, zimanê xwe hemûkî bînin ziman. Em karin li her derê dinyayê de navê ola xwe bêjin. Em karin navê cinsiyeta xwe bêjin weke jin. Hanî biga ev tune bû yanî xweserî Mafê me êzdiya ye ku em li cîhanê jî û di welatê xwe de em xweyî vê axê ne. Kes nikare bêje em ereb in yan jî em ecem in yan jî em tiştekî din in. Em xweyî vê axê ne. Em herî ola qedîm in. Mezopotamya de, di Kurdistanê de, di Nînova de em êzdî ne. Ji bo wê yekê jî gerek em heqê xwe hanî veke me me şaşiyê kir ku me heqê xwe ji wan nestand. Ama îro şûnde em hatin vê yekê em heqê xwe ji wan bistînin. Me gorî ku heqê xwe ji wan nestand jî wan zilmek, wan barbariyek, wan tiştek anî serê me ku di dinyayê de ew tişt nikarin bên ziman. Ji bo wekî ku wan ew tişt anî serê me îca mafê me ye ku em mafê xwe ji wan bistînin. Em terka axa xwe nakin. Bi rastî yanî erê ez 30 sal li Ewropa dijîm ama dilê min bi Êzîdxan ve, dilê min bi Kurdistan ve taybetî ez însaneke Kurd im ku Ev girêdana min e çanda min, girêdana min e ola min ya neteva min tune bûna. Min nikaribû 30 salî li Ewropa xwe ser piya bigirim. Ji bo wekî ji bangawaziya min, daxwaza min ji bo hemû jinên êzdî, jinên Kurd li çanda xwe xwedî derkevin, zimanê xwe xwedî derkevin. Ev welat welatê me, welatekî din em nikarin ji xwe re ava bikin. Yanî em sedsala jî em li Ewropa bin, em li pisporiyê bin. Herdem em xerîb in, em nabixweyî welatî. Ez bêjim îro du roj em hatine vê derkê bi rastî ji morkirî ev jiyaneke li vê derkê dewam dikim hew çend bi kêf, bi coş. Yanî dilê me em naxwazin deqekî here bela ku rojê me yê jimartî hene. Ji bo wê yekê jî mafê me ye ku em xwe bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi ola xwe, bi neteva xwe xwe biparêzin û xwe bidin parastin jî. Ew maf ê me ye û tu kes nikare vî mafî ji me bistîne. Taybet ez vê yekê dêjim ew mirovê xwe xwe dikin xweyiyê Kurdistanê û li Kurdistanê xwedî dernakevin ez van axaftinê xwe ji wan mirovan re dêjim. Mafê wan tune me ji welatê me xerîb bixînin, mafê wan tune me ji çanda me xerîb bixînin, mafê wan jî tune ku ola me nebînin, ji nedîtinê werin û bêjin em xweyê vê axê ne û paşikê hên gulek bernedin terka vê axê bikin. Ew roj ê were em jinên êzdî, em civata êzdî, em civata êzdîdxan em ê wî hesabî ji wan bipirsin û ew ê li hemberî dîrokê gelek şermezar bin. Rastî yanî wê cem hat vê derkê jî wê cem me dît gelek dayik hatibûne vê derkê û li Ewropa jî taybet wisa yanî ez dibêjim di xweseriyê de cihê jinê gelek heye û tabî kî Barê jinê jî gelekî giran e. Gerek em vê yekê ji bîra nekin. Jin gelek ked dide, gelek ez dibêjim û bi rastî ez gelek dilxweş im ku îro jinê me yî Şengalê, qîzê me yî ciwan karin xwe bidin naskirin. 2013 de ewana gotibûn em dixwazin jinê Êzdî Ewropa bibin dengê me. Ama lê îro em cihê dilxweşiyê ku em weke jinê Êzdî Ewropa em dibêjin jinê Şengalê bûne dengê me, bûne nasnama me û gelekî kêfxweşiye, gelekî dilxweşiye ku jinê Şengalê di her qadê de Di asa şer de, di asa her derî de bi ber xwe didin û cenga xwe dewam dikin û wêneyekê datînin pêşiya mirovatiyê. Bi rastî gelek cihê dilxweşî ye û di kar û barê wan de serketinê em dixwazin, dewama wan dixwazin. Em ji weke sîwana Meclîsa Jinên Êzdî û tabî kî kenekê jî ez dibêjim Konseya Jin ya kenekê jî em dixwazin bibin wêneyê wê Ewropa. Ev kar û xebata hemû jinê Kurdistanî taybet ê Şengal û Êzîdxan dikin. Em derxin derve, em bêjin jin li wê derkê azad in. Yanî min hinek dewletê Ewropa dibînim bi rastî jinê wan ne weke me berxwedar in. Jinê wan bûne me ta weke robota kar dikin, mal de dikin, wisa dikin. Ne xweyî weke me îradake mezin in, îrada wan tune. Îrada min hatiye bindestkirin. Ji bo weke yanî îradeke mezin li Şengal heye di nava xweseriyê de û ev jî gelekî tiştekî xweş e. Meriv dibîne ku Kurdistan gav bi gav ber azadiyê ve dihere. Jenosîd jî hate qebûlkirin gelek. Saziyên Êzdiya gelek însanê me Êzdî gelek me weke jinê Êzdî me gelekî ber xwe da, me gelek kar û xebat kir. Taybet yanî ez bêjim ev polîtîka Ewropa ya Elmanya ev ne yek sal dest pê kiriye, ne du jenosîdê de dest pê kiriye, di salê hefteyê de dest pê kir ku Kurdistanê ji Êzdiya ez bêjim ew polîtîka kapîtalîzmê, emperyalîzm ya faşîzmusê ye ku Kurdistanê ji Êzîdiya vala bikin. Bela ku tirsê Faris, Ereb, Ecem û Tirka Êzdî bûn, bela Êzdî bi çanda xwe û bi ola xwe qedem ve girêdayî bû, bi axa xwe ve girêdayî bû, bi çiyayê xwe ve girêdayî bû. Erê çiqasî feqîrî hebû, çiqasî ji zilm û zorî hebû, bi axa xwe ve girêdayî bû. Wana ew derî vekir ku ji bo Kurdistanê vala bikin ji Êzdiya ku ew çand û ew ola ku ez bêjim ew îsanê me ku bi destê şûr hatin misilmankirin. Weke her kesanê dinya dizane îslam bi şûr hatiye ketiye Kurdistanê. Ji bo wê yekê xwestin ez bêjim wan îsana ji xwe di alê olî de asîmile kirin, xwestin di alê çand û ziman de jî asîmile bikin. Yanî ev dewleta Alman salê hefteyê hanî vê gavê polîtîkayê ser civata êzidî dike dixwaze wan vala bike û ew qetlîamê ku em qetlîamê sor em tê de derbas bûn em me têk nebirin bela ku mêrxasiya Kurda û êzidiya gelek e dixwazin bi qetlîama spî di alê fikir û raman û çand û kulturê de me têk bibin û bi rastî ew jî Ew jî sîleheke herî mezin meriv heye hemberî civata pêk bîne. Lê belê em di wê hêviyê de ne, di wê baweriyê de ne ew ê negihîjin armanca xwe. Hanî ji me were, hanî ji nê êzdî were, hanî ji me rêxistinê êzdî ya Ewropa were, em ê her dem ser çanda xwe, ser zimanê xwe, ser kultura xwe em ê jiyan bikin û em ê berê me yê her dem li Kurdistanê be. Berê me tim li Êzîdxan be em tu car yanî em tu car welatê xwe ji bîra nekin em mînak bidin em dareke ser kevir hatine şînkirin li wê derkê. Kengî be jî em ê zuha bibin em ê bikevin. Ji bo wekî jî yanî çawa dibe bira bibe em ê herdem vegerin vê axê. Ji bo wekî gerek em qedrê vê axê zanibin û em bi zanistî nehêlin Kurdistan were valakirin. Êzîdxan neye valakirin. ئێمە لە دەستەی بەڕێوەبەرایەتی تەڤگەری ئازادیی کۆمەڵگەی کوردستان لە سلێمانیەوە هاتووین، سەرەتا پیرۆزبایی بەستنی پێنجەمین کۆنگرەی خۆبەڕێوەبەری دیموکراتی شەنگال ئەکەین و سڵاو و ڕێزمان هەیە بۆ هەموو ماڵباتی شەهیدان و خانەوادەی شەهیدان لە شەنگال و خۆبەڕێوەبەری شەنگال و ئەم کۆنگرەیە کۆنگرەی گرنگە بۆ خەڵکی شەنگال و دەڤەری شەنگال و هیوادارم شارەکانی تری عێراق و کوردستانیش چاو لە ناوچەی شنگال بکەن، خۆبەڕێوەبەری خۆیان دروست بکەن هاوشێوەی ئەمەی شنگال و عێراقیش دان بە ئەم خۆبەڕێوەبرنە بخات، بخاتە دەستوری عێراقیەوە بۆی تەواوی عێراق بە سیستەمی خۆبەڕێوەبەری دیموکراتی ژیان بکات، چونکە سیستەمێکی سەرکەوتوو بووە، لێرە تەجروبە کراوە چەند ساڵە سەرکەوتوو بووە و تەواو. گەل ئەتوانێت خۆی بەڕێوە ببات لە لەم ناوچانە و دووبارە پیرۆزبایان لەکەین و سەرکەوتنیان بۆ خوازین. ئەمڕۆ بینین عێراق کە فرە نەتەوە و فرە ئاین و فرە کەلتورە و حکومێکی مەرکەزی نەتوانێت چارەسەری هەموو عێراق بکە، بۆیە باشترین سیستەم ئەو سیستەمی خۆبەڕێوەبەری دیموکراسی هەر پارێزگایەک هەر ناوچەیەک بۆ خۆی سیستەمی خۆبەڕێوەبەری لەسەر ئەساسی دیموکراسی دروست بکات بتوانێت کێشەکانی عێراق چارەسەر بکات. ڕاست کەی وەک ئەوە دەبێژن یانی ئەو خۆبەڕێوەبەری لە هی خۆزایی جڤاکیە لە ئەساسە بەڵام دیسان دروستبوونی دەوڵەت و سیستەمی دەوڵەت وای کردووە ئەو خۆبەرەی نەمێنێ ئەو دیموکراسیە نەمێنێ دەوڵەت خۆی حاکمیەت بێ بۆیە پێویستە لەم ڕۆ بەدەوە سیستەمی دەوڵەت نەتەوە لاواز بکەی سیستەمی ئەم ئەم دەوڵەتەی ئیستا هەی ئەم ئیدارەی دەوڵەت بەڕێوەبردنی دەوڵەت لاواز بکەی سیستەمی خۆبەڕێوەبەری لە هەر ناوچەی ئاوا بکەن ببێتە بەدیلێکی باش بۆ خۆبەڕێوەبەری گەلان. ئێمە وەکو کورد پێشەنگایەتی ئەو بیرە ئەکەین بە تایبەت بە پێشەنگایەتی ڕێبەر عەبدوڵا ئۆجەلان تەنیا بۆ گەلی کورد نییە و تەنیا بۆ ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست نییە چونکە نەتەوەی دنیا زۆرە و لە نەک ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست لە چەند جێگای تریش ئەو قەیرانانە هەیە قەیرانی نەتەوە و دەوڵەت لە ئەفریقیا هەیە لە ئەمریکای باشوورە تەنانەت لە خودی ئەوروپایش هەیە بۆیە ئەو سیستەمە بۆ تەواوی جیهان ئەتوانی ژیانی پێ بدەیت ژیان کردن. نەچن لە مالێ خwe رونین û tinê bêjin hewa erk dewr me teslîmê hinek însanê dî kir. Em ê karibin bibine alîkar, bibine heval bi wan însana re. Li ser vê asasê îro em derbasî vê kongrê dibin. Di pêşê me xwest em van bêjin, Em careke dî xêr hatina her hevalekî dikin, her mîvanekî dikin, her xwişkike, her dayikike. Fatma Mistefa, min Sincar. نبارك انعقاد المؤتمر الخامس للإدارة الذاتية، ونتمنى أن يشتغلون يعني يكونون إيد واحدة المجتمع الإيزيدي والمجتمع العربي لحتى يشتغلون يعني الإدارة الذاتية يعني في سبيل منطقة سنجار لحتى تكون آمنة، ويشتغلون يعني من جد لهذا الشيء، ولحتى تزدهر سنجار مثل فصل الربيع، فصل النيسان، ونتمنى أنها تزدهر بالحرية. الإدارة الذاتية يعني تتشكل من كافة المجتمعات، يعني حتى إن مو يعني كونك كمجتمع عراقي من كافة الطوائف، الإزيدي، العربي، الكردي، يعني الكل يشتغل على هذا الشيء. يعني إحنا شعورنا أكثر شيء يعني شعورنا بالحرية بشكل تام اللي أخذناها يعني من خلال القائد عبد الله أوجلان اللي عطى للمرأة حريتها الكافية، وإحنا نشكره كثير ونتمنى بفك أسره جسديا لأن هو محرر فكريا، يعني من خلال فكره وفلسفته يعني المجتمع المرأة يعني بشكل عام كونها إزيدية أو عربية يعني صارت إيد واحدة. طبعا كان بخلاف أول بين المرأة الإزيدية يعني بين المجتمع الإزيدي والمجتمع العربي بسبب تنظيم داعش الإرهابي، أما هاي المرحلة إن شاء الله عدت وما راح ترجع مرة ثانية. أما تنظيم داعش الإرهابي يعني يتستر بالدين، يعني لا دين إله، يعني كان متستر بالدين وشوه معنى الإسلام وسوى تفرقة بين الشعب الإزيدي والعربي. وإحنا نتمنى إن نكون المرأة الإزيدية والمرأة العربية يناضلون في سبيل الحرية ونكون إيد واحدة. ئیرۆ پێنجەمین کۆنگرێ مەجلسا ڕێڤەبەریا خۆسەر بوو. ئەم دەستپێکێ وی کۆنگرێ لە هەموو شەهیدا، لە هەموو مالباتێ شەهیدا، لە هەموو گەلێ خۆی وڵات پارێز گەلێ مەی خۆدان ئیرادا مدوان پیرۆزی بکەن. وەختێ ئەم بێژن مەجلسا ڕێڤەبەریا خۆسەر ئەv ji 2015 da hate şekilandin. 14 heyva yek heta roja îro kar û xebatek tê temaşandin. Ev 4 salê me derbas bûn wek şexs hekemat astê rêvebertiyê de cîgertê û hevserokatiyê de me cihê xwe girtîm. Yani bi rastî jî gor derfet û îmkanê heka ji me hatin kar û xebatê me me gihanda astekê heka em karibin rêveberiya xweser bidine qebûlkirin. Hem aliyê civakî hem aliyê navnetewî aliyê em bêjin dewletê de. Bes mixabin van salê dawî li dewrê me yê talî de piştî kongrê me rêveberiya me xweser hem rû bi rû êrişê qirarat û em bêjin pîlanê dijmina hat. Yek ji tifaqa nehê cotmehê bi rastî jî tifaqeke wisa wek em bêjin fermana bi navê qanûnê me ew kir. Hinekê bû astengê pêşiya kar û xebatê me. Adêtir êrişê heka ez ê bêjim dewleta Tirk û Partî Demokrat bi sîxurê xwe nêv me de ev gelek kesên me yê xwedan behwerî, kesên me yê pêşeng hatine şehîd kirin. Ev hinekê bû asteng bes dîsa me kar û xebatê xwe da berdewam kirin. Bi hemû derfet û îmkanê xwe me xizmeta miletê xwe kir, ji aliyê paqijiyê çandê, ji aliyê aborî, her alî de, aliyê teqafî, aliyê parastinî de ev kar û xebat hate meşandin. û vê re karekî diplomasî heke em karibin rêveberiya xweser bi Iraqê bidine qebûlkirin, bi navnetewî bidine qebûlkirin. Kar û xebatê me yê meclisê di vê serdemê de wisa derbas bû. Rêveberiya xweser ne dijî nîzam daxiliya Iraqê hatiye çêkirin. Yani wextê em bêjin di vê derê de digor nîzamê Iraqê rêveberiya xweser madê destûrê Iraqê hene, digor destûrê Iraqê rêveberiya xweser kare biba rêveberiyeke xweser, Şingal kare xweser xwe jiyan bike. û îro wek em bêjin rêveberiya xweser em karin bêjin kilîta çareseriya Iraqê giştiya, ne bi tenê ya Şingalê. Em bêjin him aliyê Şîa, him aliyê Sina, him aliyê Tê Kurda, mesela hemû aliya de rêveberiya xweser kilîta çareseriyê ya. Projeyê rêveberiya xweser hela here baş e li Iraqê de îro em dibînin û Iraq jî zane hela here baş e. Vê ca min hêvî dikin ew kesê di xwedanbext û wijdan, ew kesê di însanetî vê re heyî, ew kes di vî projê xwedî derkevin, heka Kurd bin, Ereb bin, Şîa bin, Sinna bin, Êzidî bin, kî bin. Heta em karibin vî projeyê Rêveberiya Xweserê di tevayê Iraqê de bidine qebûlkirin, da Iraq ji van mişkîlên navxweyî, da Iraq ji vî şerê taîfî, ji vî tiştî dûr bikeve û Iraq karibe Iraqeke demokrat de jiyan bike. Bi pergala Rêveberiya Xweser yanî bû nimûnek ji tevayê Iraqê re. Bez mixabin Iraq, Iraqeke wisa ye her kesê heke zêmim kete desthilatdariya Iraqê di gor berjewendiyê xwe yê şexsî ji bo aliyê madî kar dike. Madiyet li Iraqê de dewrê wê pêş e. Mesela hinek ciya de astengî heye. Bes kesê demokrat, kesê ez ê bêjim di heka projeyên netewa demokrat fêm kirîn hemû jî vî tiştî qebûl dikin û hemû jî dibêjin hela Iraqê ev e. Were gotina me ta lî cem bêjin îro dawî mesela em bêjin kongirê me yê pêncemîn bû wek dewrê me yê rêveberiyê îdî me teslîmî rêveberiyeke nû kir. Hêviya me ji Xwedê ew e ev rêveberiya nû karibe bibe bersiv, ev rêveberiya nû karibe bibe kilîta çareseriyê û kar û xebat bike ji bo rêveberiya xweser li Iraqê de bide qebûlkirin û bibe bersivek ji miletê xwe re karibe kar û xebatekî baş, xizmeteke baş ji miletê xwe re bike. Bi navê Xwedê Tawusî Melek. Bi hemû bîr û baweriya Êzdatiyê. Bi xwîna şehîdên 74 ferman. Ji bo xweseriya Şingalê. Kar û xebatê bikeve ser milê min. Li gorî derfet û îmkana. Pêk bînim. Li ser vî esasî. Ji hemû civaka xwe re. Ji hemû hevalên xwe re. Ji rêxistina xwe re. Son dixwim. Son dixwim. Son dixwim. Saet xweş.